Biryar heye Nebîl, dikarî wê biryarê bînin ser ekranê, biryara ku derxistî. Tenê min xwest tiştekî bêjim ser wê biryarê. Ev biryarê hûn dibînin, reqem dehe bi zimanê erebî hatiye nivîsandin ev biryar. Yanî desteya perwerdeyê biryar bi zimanê erebî derxistine. Kamêrê bîne zehmet nebe, ez dixwazim ser vê meselê di tiştan bêjim. Hûn dibînin. Biryar e, li gora wê jî êdî min ji we re naveroka wê biryarê xwendin. Min xwest vê bêjim. Çi ye? Binêr. Tiştekî bi rastî ez heta niha ji ji rêveberiya xwe ser fêm nakim. Zimanê fermî li Rojavayê Kurdî ye. Kurdî ne qedexe ye. Li hemû dibistan û zanîngeh û peymangehan zimanê yekem Kurdî ye. Lê Wezareta Perwerdeyê yan jî Desteya Perwerdeya Rojavayê Kurdistanê biryarên xwe bi zimanê erebî derdixe. Tiştekî pir xerîb e. Hem rêveberiya xweser perwerdeya bi erebî yan jî bi sîstema hikûmeta Sûriyê qebûl nake, zimanê fermî dibê li cem min kurdî ye. Xwendekar diçin li dibistanan bi kurdî dixwînin lê tê nagê. Sebeb çi ye? Biryarên ku hûn derdixin bi zimanê erebî. Çima bi kurdî hûn dernaxin? Ewqas mamoste li dibistanên Rojavayê Kurdistanê dersên kurdî didin. Li zanîngehên Rojavayê Kurdistanê dersan bi zimanê kurdî didin. Li peymangehên Rojavayê Kurdistanê dersan bi zimanê kurdî didin. Lê biryarên ku hûn derdixin bi erebî ye. Yanî ev nakokî serê xelkê tevlî hev dike. Hêvî dikim, rica dikim ji niha û şim ve biryarên ku li Rojavayê Kurdistanê derdikevin bi zimanê kurdî derkevin. Madem kurdî zimanê fermî li Rojavayê Kurdistanê ye. Carekê şaşî bû nizam çi bû bi kurdî çend biryar derxistin dîsa dest pê kirin rêveberiya xweser bi erebî biryarên xwe derdixe. Lê hêvî dikim ji niha û şin ve edî bi zimanê kurdî li wê derê biryar werin derxistin û danûstandin bi zimanê kurdî be ji ber ku zimanê kurdî zimanê fermî ye li Rojavayê Kurdistanê weke dema Be'es de edî kurdî ne qedexe ye. Madem ne qedexe ye bira her tişt bi kurdî be.